Ev dem her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em borine bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Tê de em bûne mêvanê dayika xwe. Em wê nas bikin, dayika me ji ku derê ye, di nava jiyana xwe de jî bi çi rengî dayê derbaskirin. Dema te xweş bi yadê. Ez te xweş tu yadê. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Baş yadê elhemdulillah, malka xwe nî, ma jê pê min çav kin xwe. Û baba kar, kar jî em nema kar bikin. Xwedê hema mersê kareke me li ortê min, ez nikarim kar bikim. Kar gelkî nema karim. Le me Ne ez karim rabim ez karim rûnî. Pişt pê min e ez xulûz dimeşim. Oh xakê. Yadê ka destpêkê ez te nas bikim navê te ji ku derê Navê min Zekiyayî Qîza Şêx Sinan mala bavê min Salihiyeyî. Serçava yadê. Aha û barê zarokê me vay mervê wan em giş ew şêxî niha. Arê. Hûn mervê hev in giş. Em mervê hev in giş em mervê hev in. Û xwedî keçikê me jî sênê me danî û lawkê me jî du dinê Şukurî way li Ezîzê û Rişa Çiltir. Vaya ji bûka me û avê bûnê ji li mala xwe yî. Yadê niha ji min behsa jiyana xwe bik, heyata te bi çi rengî bû, te çi di heyata xwe derbas kir? Xwedê yadê me karê dinyê derbas dikir. Xwedê ha gelek kar me dikir. Kar hebû baba. Erê wela. Îro ro kar nema. Belê. Û karê berê ji bîra me çû çû nema. Bîn bîra xwe te çi karê berê kir ji min re bêje. Xwedê karê berê me her tişt kir. Me şixulê livîna çê dikir, me şixulê kar dikir, me şixulê nexşiwan dikir, me îro ev kara nema. Kar nema baba. Yadê hûn diçûn pûş bêriyê? Em çûn bêriyê jî û em çûn pûş. Ji min re behsa wan roja bike. Ew rojên te çawa bûn? Yanî çawa? Dema hûn diçûn pûş, hûn diçûn bêriyê. Çolê, em çûn çolê, me pûş dida me bi ereba dikişand. Û em çûn bêriyê jî me şîrê xwe me tanî malê. Me ca şîrê xwe germ dikir, me heyva dikir, me sibê rabû dewê xwe dikira. Belê. A ev û xwe kam. Tu kê herî bêtir hûn bi vî karî radibûn? Ez bûm û ji bavek me hebû. Gelekî me kar kir ha. Û keçikek me jî, xwak min jî, ew jî. Evara yanî û karê yanî karê me pir bû berê. Ê îro kar tune xwaka. Karê berê. Niha rehetî çêbûye. Ana rehetî. Kar dikin em nabên na lê ne wek berê. Karê bi xwedê karê sivik jî me kar bikin baba. Bi xwedê danê heyranê. Eh. Yadê te heywan jî xwedî kirin ne? Me heywan jî xwedî dikir. We êvarî çêdikir we sibeha dewê xwe dikila. Ev bes bê şeveqê em radima dewê xwe dikira. Erê xwaka. Çi û çi heywan cem te hebû te çi xwedî? Me berê kulek hebû me çêlek xwedî dikirin. Av. Kengî radibû te wek dibêjin elefê wan yan xwarinê wan? Em şeveqê radibûn. Em şeveqê radibûn me kar dikir. Îro ro tê îro xer ranabin. Hê jî kulekê te wan henin heywanê te henin? Kulekê me va elhamdulillah malê hene. Hene kulekê me. Tu bi wan kêfxweş î yadê? Baş î yadê elhamdulillah. Yani niha tu penêrê xwe jê çêdike, tu mastê xwe jê çêdike. Em dew dew kira tune. Em ji xwe dikin penêr ji me rî ji ma re dijêr. Ah ev xwedî kul jê pê kira min ra min nema kir kar. Şîr tune şîr tune. Me îsal mehl li xelkê law. Belê. Wala mehl. Ya dê niha di dema berê de ji xwe te got ne ji vê dera hanê ji gundek gundê Salhiyê yî ne wilo? Ez Salhî mala bayim Salhî û eva ez Tizîk. Belê. Û gundê wila kê me dijî ê me yî biçûk eva li li Ezîziyê bava. Ezî bi xwestî. Ya dê dema destpêka te hat vî gundî Meselen heyata te çawa bû, te ev gund çawa dît? Gund baş. Te jî hûn nêzîkî hev bûn. Giş baş bû, giş mervê me bûn û xerîb jî em giş ê hevdû bûn. Eval vê dilka mervê me bûn. Û û vara jinik mara Hemzê Ebdiraman. Em ji mervê me ji me em giş baş bûn. Yanî peyv gotin dorta me tune bû elhamdulillah. Keçikê me orta me xweş bû. Belê. Ya dê we rojê xwe çawa bi hev derbas dikin? Meselen dema hûn digihan hev Tu û cîranê te yê derdora te wan. Em ji xwe dipeyivin. We çi kar dikir bi hev re, we çi qala çi dikir? Bi xwedê ji xwe ji xwe dipeyivin. Peyivin. Ne ji xwe diştexilî. Ez ji xwe diştexilî. Niha herî zêde ştexaliya we jî îro ka me çi bikin, me çi xwarinê çêkin, me çi kar bikin. Erê xelkê dibêjin. Hinek ez got welê bi xwedî ro me ka me çi çêkin, şîva me çi ye? Me got dewê xwedê heye şîv şîv pir ê. Belê. A me jî wer herê dikir. Ya dê tiştekî din di nav hewşê we jî ji xwe mezin in. We bexçe wan ji xwe re çêdikin? Ya dê berê bexçeyê me ev bê re pêşiya me hewşa me hebû, darê me ê her tiştî ê zeytûna hebûn, ê hinara hebûn, ê hejîra hebûn giş me bexçe tê çêdikir. Ya dê me ne kulek ber ne an uca me kulek ber re hewşê dan. Bi hewşa me hew. Belê. Te bexçê xwe kengî meselen tu li wan miqate bû û tu kîjan wextê de tu çê Wallah zarokê me lê qeçkê me berê li vir bûn û bûkê me ji xwe lê miqate bûn. Ji xwe her tiştê li be'canê reş bûn, êsor bûn, fêkî bû, tişt bû ji xwe çê dikirin. We yanî em bêjin tiştê herî zêde yê lazim di malê de we ji xwe ji mala xwe diradikirin ne wilo? Erê xelk êga ji heba li malê û tu li me xelkê ji xwe dikirî. Belê rast. Na baba. A ew xaka. We muneta xwe wan te çawa çê dikir yadê destpêka zivistanê te dî tu bikî neke di havînê de hazirî dikir ji bo zivistanê. Belê xelkê tişt eş dikirê ji bo zivistanê zeytûn bû ji xwe çê dikirê. Ev bû me jê pê xelkê ça bikira penêr me çê dikir. Xelkê berê dew dikira Xelkê rûn ji xwe dihê çê dikir. A bû xakê. Yadê niha bûye dema pelê riza. Bi pelê riza bûn îca çê dikin kesidînin. Erê. Te jî wê dema hene çê nedikir, darê te tune bûn. Darê me berê hebûn, me bîdona çê dikir ê ê tirî. Ê arha îca ji xwe dikirin. Em dikirin em çê dikirin. Ew ji ber ku darê we neman ne? Darê me giş hatin. Me zanî me pez berdayê me nema. We nema guh Me nema guh dayê pez tê de bû. Eh uca heywanên xwe xwedî ku xakê wele ah ah. Belê. Yadê niha destpêka zivistanî te dî malbat giş hezirê xwe dikin ji bo xanê xwe nih bikin yan jî biseyînînin. Erê. Tu jî tu ji gundekî hat gundekî we çawa dikir? Ê me jî xanî xelk me bi alemê ba me em bûn me ji xwe diseyan ser wan bi ev bû me me çi dikir xakê. Yanî we bi xwe bi xwe çê dikir te jî destê xwe jî çê dikir me gişa destê xwe dixistina. Kesî me tune baba. Bavê zarokê me hewqasî kar jê nezad em bûn. Zarokê me dibûn ew jî me kar wan jî ne didû me qîm ji wan. Keçikê me kar dikirin. Erê aha bû xaka min. Nedê tiştekî din jî niha beriya wê te behs kir te got we neqiş tentene te tiştên wilo jî çê dikir. Erê me çê dikir. Ji min qala wê bike yadê herî zêde te çi çê dikir te çima tentene û ev çê dikir? Yani xelkê çi dizeyîna yani? Xelkê me dixistin rê bi elfê xwe. Ma tu me ji xelkê çê me ji xwe çê dikir. Erê herî ku ji xwe elfê xwe Me bi elf sera sera tentene çê dikirin. Me devê wan çê dikirin, me neqş dikirin, me tentene dikirin. A ew bûn xaka. Me jê pê mezûnê çi bû çi kir. Ji min re niha qala kulîna xwe li vîna bû. Kulîna te li vîna çawa bû? Kulîna me awa ye. Belê. Binê wê çawa ye? Ya dê berê jî ev bû wilo Berê jî ev ez ewil di me werê çê dikir. Zû di kulîna me zû de. Kelpîç û ev çê nekir. Ew kulî çûn. Ê berê çûn. Ê ana nema kes çê dikir. Îca va çûn. Û em bêjin livînê te giş hazir in ne wilo? Livînê me vanê me hinek di cem lawkê me dinên û cem me jû elhamdulillah livînê me pir. Belê. Û te sof jî çê nedikir yadê? Yanî çawa? Sofê ê di sîxa. Berê me sîx meşterê me kenc jî berê çê dikirin. Ê ara çû kes nema guh divan kar. Belê te kenze jî çê dikir te tişt çê dikirin ne? Erê me çê dikir xakê. Me gelek çê dikir. Wê dema hane yadê we tayê xwe we hesinê xwe we tiştê xwe ji ku derê tanî? Ew sîxê gompê çê dikin û. Sîxê ê sîxê du dî me ê tena kerza me du çê dikin du sîx. Hej û me ê tentena wek sîx bû me pê çê dikin. We ji ku tanî tayê xwe? Ez ta ji xwe me dikirî. Dikirî me ji xwe tanî. Te dirûtin jî nekiriye kiras tiştê Na şixulê mekînê min nedikir. Na me mekîna me û zarokê me ji xwe çê ê min nedikir. Belê. Ya dê niha tiştekî din xwarinê wey berê yê kevnar. Meselen dema berê wextê em bêjin hûn bi çi tê naskirin we çi herî zêde xwarin çê dikirin digotin ev ev ev. Erê. We çi xwarin herî zêde çê dikir? Berê mêvan hebûn me çi xwarin ya jî dixwarin mêvanekî me jî bihata ahla û sahla. Me ne ev bû. Me mere keçika mêvan ra jî rizqê xwe dixwar. Ney me dixwar. Av xwaka wan jî. Ê we çi ji wan re çê dikir? Goşt bû, mal hazirî bû, ah bû xwaka. Ya dê niha we di dema havînî de we meyir jî ji xwe re çê nedikir? Belê, me xelkê meyir çê dikir. Xelkê giş meyir çê dikir. Belê. Erê la wele. Ji bo hênikî bin û di rewşa kilo germahî de bi xweş e. Xelkê berê giş alem giş xwe re ev tişt çê dikirin baba. Erê xwe. Tiştekî din jî niha dema hûn li hev diciviyan di nav gund de we bi hev re karekî dikir. We xwe îstîrahet nedikir, we çawa zarokê xwe mezin kir û ewqa kar hebû? Kar jî hebû û zarok ji xwedê dibû. Kar jî hebû û me zarok ji xwedê dikir. Xwedê xwedê ew xwedê dikirin yadê. Belê. Dayikên me pir digotin zarokê me diman digiriyan digiriyan tev girê xwe dixewr jî diçûn. Ê digiriyan digiriyan û ê nedigiriyan jî cawan û bavan ew xwedê dikirin. Ê me cawa cinkek me din heye a ca zarokê me. Ew jî ew ê bi xwedî wê zarok xwedî dikin bi xwedî nedikir. Ji zarokan hez dikir, ji bava wan. Ji bava wan gelekî ji wan hez dikir. Ji wan hez dikir te jî kar dikir ew li ber wan dima li wan miqate bû. Walla min jî kar wê jî kar dikir ha. Wê jî zêde qanûnê kar dikir. Çi dikir ber ebed ew dikir. Û min jî dikir wê jî dikir û me nizanî peyv gotin gal gal dorta me tiştekî tune bû. Ebed wek ebed. Yanî hinek te jî malê wan peyv gotin ê me mal ev mala me tiştekî tune. Zehmetî we nedikişandî yadê we zehmetî nedî. Na zehmetî çi bû yadê. Kesî bi xwe tu zehmetî nedî. Kar bû, karekî sivik bû. Ê giran hey me nikarîbû kir be. Hela ji me qedehek çay te çêkir. Yadê niha ez bêjim dema tu rûdinê tu zarokê zarokê xwe dibîni tu çi Çawa ya dihisi? çawa yadê me Çawa dike? yadê qurbanê Quran zarokê me zarokê zarokê me re ji ê me re şêrîtir e. Çima yadê çima hûn vê gotinê tim dibêjin? Ê me re ji wan hez dike. Niha ez bêjim ekîd zarokê te yê tev malê jî hen û ê derve jî hen ne wilo? Arevayî ê me'lûm şukrî keçikê zarokê wî tê li eziyê ê gitê me keça jî ji wan hez dike. Belê rast e. Bi a te dikin ya na? Na. Alî te dikin ya na? Na. Me'lûm şukrî jî baş e û evaya jî baş. Mere ji hev vir baş bi çiqa xweş bêtir. Belê yanî wexta ku mere ji hev hez bikin nehmeta Xwedê ye. Ne werê ye. Belê. Na. Yadê niha pir dayikên me berê tim gazinê ji xesûyê xwe dikirin. Na ê me xwe. Jî ew gazin Na, nakin. na yadê a me xwe Te a me xwe me feqîr bû. Belê. Erê wallah feqîr bû. Ez bûm jinka me bû ca zarokê me din bû keçikê me bû. Belê. Hûn giş jî tev malê bûn Em giş tev malê bûn dadê. Em her tev û zarokê me bûn keçikê me bûn û la sê keçikê me sê bûn lawkê me jî li hev dana. Belê. Duru ser karê xwe karekî dike. Şukrî jî wan li Ezîziyê ye. Belê. Zarokê me tifaqa wan jî heye û ji hev hez jî dike. Kîga li vir ma. Belê rast e. Te hinek wan ji hev diqeherin çi ê me ev tişt in. Çiqa tîfaqê hebe mere kêfa me. Ne me rast bêj ne xweş e. Belê rast e xebera. Nazanê. Belê. Yanê te tiştekî ji bîr nekirî çi me qal bike. Nazîka bî. Nanê tenûrê, nanê sêrê, we çawa lê jî lê dixist xakê. Zeka ji min qal bike. Ya erê keç. Belê. Me lê dixist. Yanê berê zanî ara nanê firnê derketiye. Nanê firnê me ara nanê tenûrê ê firnê weke ve. Meşk weke ve. Ne weke ve. Nanê tenûrê û nanê sêlê û. Me nanê sêlê lê tenûrê Merge ji wan çêkir. Me nanê sêlê lê dixist û xwarin jî wekî dipir. Erê bi Xwedê. Niha ya dê rewşa te çawa ye? Tu çi dikî di nav malê, di nav zarokê xwe de? Her esir tu derdikevî derve? Bi Xwedê, bi Xwedê ez carna ez niha ez ê dika ser çema to rûdinîm. Ez nikî çogê min tun ez na yan hinek ji ewliya me dijiya. Em na mala ez sebra min lê nehat. Ez neçûm na mala, li malê bûm. Wesa te li hewşa te di nav mala te zarokê te. Em li mala xwe bû. Zarok ji xwe re carkê di nav mala dirin derkê ewa şê zarok in. Belê. Bes tu êm sebra me xwe ji nav mala nehat. Belê. Erê wele. Gelekî spas ji bo te ya dê saeta te xweş be me te nas kir. Û ser çava û silamet. Û mala bavê min jî li Salihiyê ne. Û Xwedê. Slavê me ji bo te û ji bo nan kişa heye. Ahla û sahla û ser çava û îşallah Xwedê û hûn ji ku de re xêr pêşiya we be. Belê dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike û guhdarî dike, ji xwe me xeleka xwe jî bi dawî kir, ji bo nawe dibêjim hûn her şad bin.